Êriş û hovîtiya dewleta Tirk ya dagirker ji xwe yên ser herêmê her dewam dike, yanî bê ku navber bikeve van êrişan. Dewleta Tirk a dagirker herî dawiyê îro jî gundên Şehba û Minbicê bi çekên giran topbaran kirin. Di encama topbaranê de 5 jê zarok 7 kes birîndar bûn. Dewleta Tirk a dagirker gundên Semûqa, Til Medîq, Til Cîcan û Bendava Şehbayê û Umhuş yên girêdayî kantona Efrîn-Şehbayê bi obîs û hawinan topbaran kirin. Welatiyên ku di nava zeviyên çandiniyê de dixebitin bûn ermanca êrîşê. Di encama topbarana li ser Bendava Şehbayê de zarokên bi navê Duha Hesen a 16 salî, Xedîca Smaîl a 15 salî, Meter Îbrahîm ê 14 salî û Faris Îbrahîm ê 13 salî birîndar bûn. Zarokên birîndar ji gundên Iwêce yê Helebê ne. Li gorî xebatkarên nexweşxaneya Avrîn rewşa Duha Hesen û Xedîca Smaîlî baş e û şandina malê. Meter Îbrahîm jî ji lingê xwe ve birîndar bûye û hîn di bin çavdêriya bijîşkan de ye. Meter Îbrahîm diyar kir ku wî li nava zeviyan paletiya kamûnê dikir, di wê kêliyê de topbaran pêk hat û got, Ez û birayê xwe birîndar bûn. Rewşa birayê min giran e, em gelekî tirsiyan. Ji bo debara jiyanê em çûn palehiyê. Faris Îbrahîm ji lingê xwe yê çepê birîndar bûye. Rewşa wî giran e û niha di çavdêriya awarte de ye. Her wiha di topbarana li ser gundê Umhoş de zêdetirî 13 seriyên pez ên welatiyê bi navê Xidir Sihûd telef bûn. Gundên li beramberî herêmên dagirkirî yên kantona Minbicê jî ji êrîşan bêpar neman. Meclisa Leşkerî ya Minbicê eşkere kir ku gundên Toxar û Catê yên Bakur Rojhilatê kantona Minbicê topbaran kir. Zêdetirî 20 hawin li gundên navborî ketine. Meclisê ragihand ku di êrîşê de zarokê bi navê Mihemed Feysel Salih ê 14 salî, Ramadan Ebdulbakîr ê 18 salî û Wesîm Brahîm El Umer ê 21 salî birîndar bûne. Xelkên derdorê birîndar rakirin nexweşxaneyê.